Radyo Bûyer FM. Û li ber me. Dema we xweş be, roja we geş be û rojiya Remezanê bi awayekî dilxweş li ser we derbas bibe û bibore. Guhdar û temaşevanên Bûyer FM kesê ku ana li me temaşe dike û hem jî li me guhdar dikin roja we bi xêr û xweşî be. Guhdarên me nî hêja û delal anha bernameya Çirûskên Rojiyê li ser dirêjahiya heyva Remezanê tê weşandin ji amadekirin û pêşkêşkirina Seyda Mela Ebdirehman Bedirxan ku ji we re pêşkêş dike, her rojê mijarekê em hilbijêrin û li ser diaxivin. Guhdarên hêja û delal hûn dikarin têkiliyê di riya bernameyê re bikin, di riya jimara me ya erdê re 429 101 Whats û Viber 093 82 80 81 4 Hem jî di riya weşana zindî re bûyer Presse Slash Erebî di bin xizmeta we de yî. Em dîsa bi xêr hatina Seyda dikin, Seyda wan bi xêrê hatin. Xwedê xêrê bide, Xwedê ji te razî be. Spas. Amîn ya Reb. Seyda wek em dizanin ku heyva Remezanê ji xwe sûretek di Quranê ya pîroz de jî hatiye, Şehru Remezan ellezî unzîle fîhî el-Quran huden linnas. Girîngiya xwendina Quranê di vê heyva Remezanê ji xwe mijara me îro li ser xwendina Quranê di heyva rojiyê de û sûda wê û girîngiya wê ne. Belê. Gelo em dizanibin kam hetanî çi astê em zanibin ew xwendina Quranê hetanî çi astê wilo giran buhabûna wê na û girîngiya wê û pêwîstiya wê na çiqasî zêde an jî em bêjin wekû Quran ji nav çar pirtûkên yên ezmanî yên ku ji ba Xwedê daketine menzîleta wê dereceta wê em nas. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Yezdanê Dilovanê Dilovîn, sipas ji Yezdanê mezin re, Xwedanê gerdûne fireh û asê. Silav û li mêjê Yezdan li ser serdarê me yî rêzdar Muhammed û li ser heval û hogirî wî û çi kesê dan şopa wî. Bi rastî wextê ku mero tê li ser gotina Xwedayî Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Quran li gor ulema dibêjin li gor tiştê ku hatî bihêstkirin dibêje meha rojiyê her çar kitêbê ji ezmana daketî her çar pirtûkê Xwedayî ku ji ezmana daketî heta Suhuf Şîth, Îbrahîm, Suhuf Mûsa evana giştik dibêjin di meha Ramadanê daketiyê. Lê belê her demekê bi navekê bû, her demekê jî bi rengekî bû. Lê belê giştik dibêjin di meha rojiyê de hatiye daxistin. Xwedî Teala Ezze we Cel di heqê vê Qur'ana pîroz dibêje, Kîtabun enzelnahu mubaraka mubarakun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkera ulul elbab. Dibêje Xwedî Teala Ezze we Cel dibê ev kitêba û ev pirtûka ku min ji wir daxistî bi bereket e. Yanî gelek carî xelk dibêjin Seyda welleh me ka karekî neh kirî ya meselen me dikanek neh kirî ka em çi ayeta tê dalqînin. Yanî bawerîk heye gi ino ew ayetana gi derbasî malê dibi ya derbasî hindirê dikanî dibi bereket dikeve wê malê di bereket dikeve wê dikana hanê. Lê belê Xwedî Teala Ezze we Cel dibêje Mubarekun liyedebberû ayatîhî. Yanî mersela tedebbur lazim tê de hebe. Înşallah em ê ser wê jî biaxivin. We liyetezekkera ulul elbab. Yanî ev Quran hatî şiyarbûn ji xelkê re. Liyunzira men kane heyyen. Yanî însanê sax jiyana xwe yanî dibihurîne. Ew însanê hanê di jiyana xwe de lazim ev jiyana hanê li hindirê vê pirtûka hanê binere ka wê çilo jiyana xwe derbas bike. Fecebolo însanê hanê lazim li Quranê binere, Quran bi rastî ew girêdaya însan bi Xwedayê ve Ezze we Cel û ew hebla ku gi însan yanî xurt e gi xwe pêv bigire tu carî qut nabe. Ew e zikrê Xwedê Tealayê Ezze we Cel, ew e riya rast gi bi me xwe pêv bigire tu carî şaşbûn tê de tune ye. Xêra wê pir e. Ê ku hukmê Xwedayî pê werîne cî edl û edalet tê de heye û kes nayê zulmkirin lê belê belkî cudakirina di hinek ayetan bibe rengekî nih bide Qur'ana pîroz ew tişkî dinê ye lê belê Qur'ana pîroz çênabe miro ayetekê jê rajê û ayetê dinê jî bihêle. Fe ji bo lo Seyid Seyidna Cibraîl wextê ki datiket ser Pêxember eleyhî selatû weselam digot ya digot ya Muhammed da hadîhîl aye xelfe tilkel aye qeble tilkel aye. Yanî ev tertîba ayatê Quranê, tertîba ayatê Quranê li gor Xwedî Teala û Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye danîn. Yanî Seydina Cibraîl wextê ku ayet dadiket digot bi veya veya tê kwê de di, veya tê kwê de di. Yanî tertîba wê çîka wê giştik li gor ezmaniyê ne tiştekî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji ba xwe ve aniye. Ya dinê Xwedê Teala Ezze we Cel qala vê Qur'ana pîroz dike û giranbûna wî. Giranbûna eveya bi rastî êgo bixwaze bi Xwedê re biştexile bera li mêşke û êgo bixwaze weke ene Xwedê pê re diştexile bera Qur'anê bixwîne. Yanî girêdana her du aliya jî çêdibe di hundirê li mêjê de. Wextê gê Qur'anê di hundirê li mêjê de dike him bi Xwedê re jî diştexile û him di şuûrê jî gê Xwedê Teala Ezze we Cel pê însan re diştexile. Ji xwe navê wî selat e. Sîleyî navbera. Sîletun beynel ebdî we rabbîhî. Belê. Fe di vê dera hanê de Xwedê Teala Ezze we Cel di ayetek pîroz jî dibêje, Inne hazel Qur'ane yehdî lilletî hiye eqwem we yubeşşirul mu'minîn. Dibêje ev Qur'ana pîroz hatiye ge însan şiyar bike û însan jî riya rast bide pêşiya wî ji bo nekeve şaştiya û guneha de. Yanî riya rast a ku Xwedê Teala jê razî ye û Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam pê hatiye şandinî ji însan re divê ge ew riya hanê xwe ti carî jê şaş neke. Ê ez dixwazim tiştekî ge timîn ez xwe pêv girêdim ge ez nekem şaştiya de dibê dustûra Îslamê. Dustûra Îslamê jî zaten Qur'ana pîroz e. Di pesnê wê de Xwedê Teala Ezze we Cel pesnê wê danî gotî la ye'tîhil batilu la min beynî yedeyhî wela min xelfih yanî ev batil yanî şaştî nakeve Qur'ana pîroz de ti carî. Heta Xwedê Teala Ezze we Cel gotî inna nehnu nezzelne zikra we inna lehu lehafizûn dibêje ev Qur'ana pîroz ev gotinê pîroz gi min daxistî ez parastina wê dikim tirsa mezin li ser wê tune ye. Heta Pêxember eleyhî selatu weselam wextê gi Qur'an dadiket ser wî Pêxember lê ecelet kir cevok ezber bike. Îca Xwedê Teala dibêje la te'cel bihî. Ecele nek. Inne aleyna cem'ehu we Qur'aneh. Yanî em ê kom bikin û em nahêlin ji bîra te jî herî yanî. Wa inna lehu lehafizûn jî ji xwe. Inna lehu lehafizûn rast e. Yanî me daxistî û em ê parastina yê bikin. Fe çiqasî ge kes ne bixwazin şaştiya ya kêmaniyê têkin hundirê vê Qur'anê elhemdulillah Xwedê Teala kesê şiyar jê re hazir dike. Bi rastî Qur'ana pîroz însanê ilimdar zane tu carî ji vê Qur'ana pîroz têr nabin. Tu carî însan wextê ku xurtbûna vê ayetnê pîroz û xwe xurt dike bi xwendina Qur'anê çiqasî ew zimanê însan serbest dibe di tişta de. Însanê ku xwe pê ve bigire tu carî nakeve şaştiya guneha de leno timîn însan pê şiyar dibe. Dûra Xwedî Teala Ezze Wecel dihêle ku ev însanê hanê Gi xwe pê ve bigire, sed serê sedî riya Xwedê eşkere jêr dibe û nake xwe nake xaçirrêkê hawîrdora wê. Ew însanê xwe pê ve bigire, Xwedê Teala Ezze Wecel dibe hafizî wî, dibe ew ê gi parastina wî de ku Xwedê ye Ezze Wecel, ne ne melaîket tenê ne kesnî dinê ne. Fe Xwedê Teala Ezze Wecel parastina vî însanê hanê dike. Gelek tişt ne mero di jiyana xwe de carna dike, mero dibê welleh, Tiştek bi mir çêbû ecêb bû. Yanî ê wek min jê nedifilitî, çilo jê filitî? Fe ew mersela gi jê difilitî û jê nefilitî û ez jê filitîm, bi rastî wextê gi mero tê bifikir ev yek giştik destê Xwedê de ye Ezzewecel. Ji bo lo kurmacê me dibêjin dibê law hîn temam nebûye. Ema gi temam bibe bi Xwedê kes nema kare alîkarî ke bi ji te re. Lê belê em bi hêvî ne ku ji Xwedê Teala Ezzewecel ew parastina wî li ser me temama hebe înşaellah. Pêxember eleyhî selatu weselam însan şiyar dike di ayetna geleka di gelek hedîsa de ino ev Qur'ana pîroz lazim meriv xwendina wî pir bike. Sehabiyê Pêxember eleyhî selatu weselam gi meha rojiyê di ser wan re derbas dibû dibêje inkebbew elel Qur'an. Îmamê Malik muhaddîsul Medîne îmamê mezhebê inkebû yani çi mana inkebû? Yani bi tevahiya dema xwe derbas dikir bi xwendina Qur'anê. Ma ino Îmamê Malik, îmamê mezhebê Malikî ya, dibêje muhedisê Pêxember bû aleyhî selatu weselam. Bes dibê gi meha rojiyê dihat, dibê dev ji heme tiştî berdida xwendina Quranê pir dikir. Mumkin yek bêje, yanî ana em xwendina Quranê pir bikin. Ê temam baş e, me deh carî, 20 carî, 30 carî xitim kir. Fêda wê çi ye? Fêda wê lazim di jiyana mero de guhertin çêbibe. Rubbe qari'in lil Qur'ani wel Qur'anu yel'anuh. Yanî mumkin yek xwendevanbûna Qur'anê jî dikir lê belê Qur'an jî ne'letê lê tîne. Yanî wextê ku li ser ayeta Pêxember çilo dikir aleyhî selatu weselam. Gi li ser ayeta rehmetê û dilovaniyê derbas dibû digot Allahumma inna nes'eluke rahmetuk. Yanî ya Rabbî em bi hêvî ne ku dilovaniya xwe tu bi ser me daxe. Ve îzâ merre bi ayetî ezab iste'aza Allah azze we celle minha we min ezabî cehennem. Dibêje parastina xwe ji Xwedê dixwest gej agirê dûjihê agirê cehennemê xwe biparêze. Ayetek xwesteka xwedayî tê de hebaya, yanî emrekî xwedayî tê de heba, diçû danî cî. Fe ême em çawa in? Em dibêjin xêr e, em ê xêra ji xwe re kom bikin û bidin hev, lê belê wer ka ji aliyê emelî de, ji aliyê kar de, yanî em Qelsbûn tê de heye. Qelsbûn tê de heye, yanî Quran di gelîkê, di newalekê de ye û em jî di newalek dinê de ne. Fe ev jî mişkila gelkî mezin e. Belê rast e. Seyda bên ser girîngî û xêra xwendina Quranê di wekû di gelek ehadîthê Pêxember aleyhissalatu vesselam de hatine gelo girîngiya wê an jî em bêjin xêra wê û saya wê na çiqasî? Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam her ku tu tîbekê ji tîbê Quranê bixwînî herfekê ji herfê Quranê tu bixwînî tu xwedan xêr dibi her bi herfekê tîpekê ji Quranê Dibêje deh xêr ji te re tê nivîsandin. Pêxember dibêje ez nabêjim elem herfeke lê belê elif herfeke, lam herfeke, mîm herfeke. Fe her herfekê ji van herfana tê deh xêra ji xwe re dinivîsîne. Dûra pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam dibêje xwendevanê Quranê sib di roja qiyametê taj ji nûrê li ser serê wan e, li nav xelkê giştikî tê xuyakirin ev însanê hanê xwendevanê Quranê bû. Pêxember dibêje eleyhîsselatu wesselam, El-mahiru fil-Qur'an, ew kesê serbest e di xwendina Qur'anê de, him di ehkamê tecwîdê de, him di deng de, him di tertîlê de. Dibêje ew kesê ku weqasî serbest e di xwendina Qur'anê de, dibêje me'el melaîketul ebrar. Dibê ew melaîketê gelekî nêzîk Xwedan Ezze wecel. Teb'an melaîket jî hene nêzîk û dûr û her kes li gor merteba xwe ye. Fe dibêje Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibê ew xwendevanê serbest di Qur'anê de bi wan melaîketana re ye. Lê belê wellezî yute'ti'u fil Qur'an ew kesê feqîr û bi zorê herfa bi hevdû dizeliqîne û saetkê bi belkî bi ayetekê re dimîne, dibêje felehu ecran. Gime got her tîpek bi deha. Ê wî bi bîstayî. A wî bi bîstayî. Ê biçikekî serbest ew bi dehayî. Îja xêra mezin ew ê belkî yek bêje wela xwezî me eto nizanim Qur'anê ille bi zorê bixwînim. Na. Na, zanib xwendina Qur'anê û zanib çi xwesteka Xwedayî di hindirê Qur'anê de heye werîn cî. Ne mesela hema ez Qur'anê bixwînim gi ez wela xêra ji xwe re kom bikim. Mebestek ji xwendina wê heye, pêkanîna. Rast e. Liyundira men kana heyyen we yehiqqel qewlu alel kafirîn. Fe di vê dera hanê de di roja qiyametê de Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam yuqalu li qari'il Qur'an ew kesê xwendevanê Qur'anê yewmel qiyame iqra werettil werteqî dibêje bixwîn. Û bi dengekî xweş û bi pêla jî derbas bik. Yanî pêlê cinetê ja pêlê cinetê dibêjin heşt cinet in. Her cinetek û cinetek cuda û ferq wê heye. Dibêje a gelekî bilind a ku pişta wê seqfê wê erşê Xwedayî Ezze wecel Xwedê Teala me gişa jê mehrûm neke û guhdara înşallah. Di wê dirahanê de Cennetul Firdews e. Cennetul Firdews ew ya cihê enbiya û murselîn e û gelek ji xelka jî heye. Xwedê Teala înşallah nisîbê me jî jê bike. Dibêje, Iqra werettil werteqî kema kunte turettilu fid-dunya fe inne menzileteke inde axirî ayetin kunte teqrauha. Dibêje pêla dawî ji pêlên cinetê, dereca talî ji dereceyê cinetê a ku tu li ber wê bisekine. Fe gelek hene dibe madam wilo dibisekina Xwedê zi Quranê giştikî bixwînim û çê bikim bera wilo xwendina min pir bi û dereca min jî li ba Xwedê Teala Ezze we Cel. Tiştêkî ji me tê xwestin em timîn jî dibêjin lazim em tiştê helal di hundirê vê Qurana hanê de em bikin, tiştê heram em xwe jê biparêzin, tiştê ku Xwedê Teala hukm tê daxistî em bikin di temamê beşê jiyana me de biçûk û mezin, hindik û pir, sivik û giran ev heye giştik ji me tê xwestin ku em jiyana xwe li gor wê Qurana pîroz bikin. Belê. Seyda Qur'ana pîroz ji xwe em bêjin gotinê Rebbil Alemîn e, gotinê Xwedê ne, axaftinên Xwedê Teala ne. Gelo ew kesên ku ezber bikin Qur'anê hefiz bikin yanî şîretin hene û karibin ji war bêjin an jî xwendina Qur'anê. Û ezberkirina Quranê, ew kesên hafizê Quranê çi yanî pesnên wan hene an jî em bêjin meyîzatên wan hene? Meyîzatê wan gelekî hene bi rastî. Meyîzatê wan yek ji wan ê ku dibe xwendina Quranê yanî ezberbûna xwendina Quranê. Çi qasî wilo ayetê Quranê pir bibin di dilê wî de ew însanê han subhanallah guhertin di jiyana wî de çêdibe. Nûr ji wecihê wî derdikeve. Ew însanê hanî dibe hamîlil Quran. Hamîlil Quran lazim bi çavekî mezin jî li xwe binere. Îca du rengê ezberbûnê hene. Ezberbûna ji bo caîzakê, ezberbûna ji bo nav û dengekî û ezberbûna heyî ji bo xwe, ji bo jiyana xwe, ji bo gisib. Serê Pêxember eleyhî selatû weselam ji ber wî bilind be. Ji bo gi wextê gi di nav civatekê de rûnê dê û bavê xwe wilo serê wan bilind be. Li eno dibêje roja qiyametê dibê ew kesê ez ezberbûna Quranê kirî dibêje roja qiyametê dê û bavê wî her yek ji wan tacek ji nûrê ser serê wan heye. Yanî bi rastî xaseten ev mehê havînî di sê mehê tatîla medresan e. Xelk gelek zarokê xwe dişînin camiya çîka ji bo xwendina Quranê û tiştekî gelekî pîroz e. Gelek car ji min re dibêjin dibê Seyda dibê bi Xwedê lawê me mehra dibirin. Em dibêjin ka tu zanê li me ji ku dibê bi Xwedê zehmet e. Em jê re dibêjin ka tu zanê hema Fatîhê Bismillah Rahman Rahîm Elhamdulillah Rabbil Alemîn ka tu zanî ya na dibê bi Xwedê gelekî têşa. Ez ji bavî wir dibêjim ez dibêm bera tu zanibi tu sib bimire jî kes te ji zarokê te Fatîhê ser rihê te bixwîne. Malavayê û heta te zarokê xwe Fatîhe neelimandiye. Yanî musîbeteke bi rastî em misilman in. Yanî aniha mesîhî ji încîla xwe miqate ne. Zeredeştî li tealîmê Zeredeşt li Evîste miqate ne. Wiha keda çi miletê henî Yahûdî, Yahûdî yanî heta pelê Tewratê bi zêr nivîsandin û ser ser iyarê gelekî weqasî biha bi ava zêr nivîsandine. Em dixwazin ku guhertina jiyanê û jiyana însan çêbibe bi hundirê vê pirtûka pîroz ku Qur'ana pîroz. Em nabêjin guhertina a ku îro ro demek çetene derketine dibê Qur'ana pîroz wa dibêjin. Na ama em 1400 salê me em bi Qur'ana pîroz me jiyana xwe derbas kiriye û em bi hevdû re fille û mesîhî û êzîdî em giş jiyana xwe bi hev re derbas dibin derbas dikin jiyaneke hevbeş. Fe îro rok xwe hinek hene dixwazin bercewendiyê wan li gor ayeta û li gor çîka tetbîq bikin ev ya gelekî dûr e. Lê belê Ebdullah bin Mesûd dibêje, Yenbegî li hamilil Qur'anî en yu'rafe bi leylihî iza n-nasu namu we bi neharihî iza n-nasu muftirûn we bi huznihî iza n-nasu yefrehûn we bi bukâihî iza n-nasu yedhekûn we bi semtihî iza n-nasu yexûdûn we bi xuşû'ihî iza n-nasu yextalûn. Divê însanê xwendevanê Quranê ya ezbera Quranê dike, divê lazim guhertin yanî jiyana wî ne wek a xelkê be. Guhertinek di jiyana wî de heye, ne wekbûna jiyana wî û a xelkê heye. Dibêje wek çi? Dibêje xelk di xewê de ne î wî rabûyî ji xwe re li mêj dike û taetê dike. Xelk bi ro fitar in î wî ew bi rojî teban ne roja roja meha Remezanê roja meha Remezanê ferz e. Ferz e rast. Bes rojiyê êgo sunnet bin. Dibêje xelk ketine kêf û şahiyê de bi tiştê vala û nevala lê belê î wî li ser jiyana xwe xeme dixwe û gelekî jî wilo dilêşe li ser jiyana xwe û çima bi vê jiyana hanê ez weqasî gava nabêm bi aliyê Xwedê Teala Ezze we Cel. Xelk dikenin li ser tiştê vala û sivik û giran î wî ew dinere ev tiştê hanê bi hewcetî ya na, ev tiştê hanê erê ya na. Ne wilo tenê dibêje lazim însanekî xaşi'h bi dilmêja xwe de, di rojiya xwe de yanî xuya bi ne wek xelkê ye. Ew e ew kesê ku Qur'ana pîroz ciyê xwe di jiyana wî însanê hanê dîtiye. Belê. Seyda pirsê me hene lê em ê ji bo ku li ser weşana zindî jî neçin em karin pirsê guhdara jî û temaşevanan jî bi cî bînin. Kadar dibêje Selamu aleykum. Meta furida siyamu şehrî Ramadan? Kem amen same Resul sallallahu aleyhi ve sellem fihi Ramadan ve hel ferada siyam ala el umam sabiqa ve hel kana siyamuhum fi Ramadan? Rastî gelek pirs in. Em ji a talî dest pê bikin. A talî dibêje rojiya giştika di meha rojiyê de bû di meha Ramadanê. Ramadan yanî bilxusûs meha Ramadanê na. Ne di meha Ramadanê tenê de bû. Lê belê Quran û Tewrat û Încîl û Zebûr me got di vê mehê de diketin rast e. Lê belê rojî her kes li gor dema wan bû, belkî hinek hindik bû, pirtir bû îla axirî her kes li gor dema wan. Li ser Umem Sabiqe hatibû ferzkirin, Ne'em, kutîbe aleykumus siyamu kema kutîbe alellezîne min qablîkum. A berî wê jî digo. A berî wê jî digo ji kem same. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjin neh sala rojî girtî aleyhî selatu weselam. Furida siyam fil am thanî min el hicre yanî di sala didwa de pêxember aleyhî selatu weselam derbasî hindirê Medîna Munewwer bûye. Fe pêxember aleyhî selatu weselam neh sal rojî girtî. Pirayê wê pêxember aleyhî selatu weselam 29 girtî carkê tenê sî girtî. Le'no Sûmû li ru'yetihî eftirû li ru'yetihî li gor dîtina heyvê ye. Gor dîtina heyvê ye. Saeta xwe sêda lê pirsek dijî heye dibêje سؤال يا سماحة الشيخ جريزان ريباز دبيجي في بعض المناطق الدول اسكندنافية أوروبا يطلع الشمس ولم تغيب بعد 72 ساعة هل على المسلم اللي عم يعيش في تلك المنطقة عليه أن يصوم أم من أم هو معفي من الصيام؟ Di vê dera hanê de. Çi dewletê Ewropî hebin wextê ku he yanî ro û şev ji hevdû tê naskirin yanî rowa wan heye û şeva wan heye welew şeva wan nîv saet bijî. Madam û şev heye û ro heye wacib li wan rojiya xwe bigirin li gor rojê û êvara yanî ev ya marûf e. Madam û roja wan heye yanî roj û şeva wan heye. Li cîna jê dibêje em diftirin, li mêja xwe yê mexribê dikin, em li mêja xwe yê eşa dikin, em terawîhê xwe dikin, em pişkekî îstîrahê distînin nastînin, em siûra xwe dixwin di bil mêja sibeha. Yanî giştik di du saet û nîva de ye. Evana jî sed serê sedî duwelê Îskindilafî evana giştik dewlet nî timî berf heye. Yanî ew jî cewekî letîf e û cewekî xweş e. Roj rast dirêj in lê belê Xwedê Teala alîkariya wan kiriye. Ema mişkile di ku de ye? Mişkile di ew ê nêzîkî qutbi şemalî wan de wana şeş meh şeş meh royê şeş meh şev e. Yanî şeş meh yanî ji hevdû nema derdixin. Şeş meh royê şeş meh şev e. Ewana çilo teqdîrî ye, ala eqreb beled muslim aleyhim. Li gor ulema ewlo dibêjin. Hinka gotî na li gor roja mutewessit ji dewletê îslamî û dibêje xaseten a Mekke. A Mekke teqrîben weset e. Yanî salê giştikî di weset e. Lê belê em dibêjin çi? Em jî wek ulema dibêjin, mecami'l fiqhiyel îslamiye dibêjin ewana Ji wan tê xwestin madam û şev û royê wan heye wê li gor şev û roja xwe bigire welew dirêj bijî. Lê belê Xwedê Teala alîkar ji wan re dike yanî illa Allahumma ew kesê gi karekî wî bi te'bê û feqîr û nemakarê. Ev yanî di bajarê me de bin jî ê gi 13 saet û 14 saet bijî gi nemakare bigire û ji Xwedê melûm e. Belê rast e. Seyda dibêje Nisrîn dibêje ma hukmu siyamî siyam alel hamilî ilmen enno siyam yudûm 18 sa'a û cezakumullah. Ge textor bêjin ev rojiya hanê ti te'de li ca zarokê nake û li zarokê nake wacib e lê rojiya xwe bigire. Lê belê textorekî di dua û sisiya û ew bi xwe jî zane ino ka te'de li vê zarokê tê li wê tê yanî fuqdan sewailê çîkê te'de li zarokê tê ya na. Goxte te'de lê tê Xwedê Teala Ezze Wecel leyse alel merîdî herec yanî ev ya jî nexweşî ke Xwedê Teala Ezze Wecel bi xêr û silametî ji wan bigihîne ser. Belê. Seyda me vê pirsê jî bikin û me dîsa ji berê xwe bidin mijara xwe. Diya Arzîv dibêje, Ena em ettecih lil qiblê ethna qiraat el Quran. Hel yecuzu l'itticah li gheyr el qibla we cezakumullah ethna qiraat el Quran. El qible. El qible afwan. El qibla maçî kirine. Biborin. Nekî termîn. El qible dibêje xeyrul mecalisî mestuqbilet bihil qible. Dibêje rûniştinê ê gelkî baş û qenc gi berê mero li aliyê quble be. Lê belê cayîzê mero berê xwe berê xwe bide ku cayîz e. Yanî teyîn nebûye ino însanê wextê ku Quranê bixwîne berê xwe bide aliyê qubletê na mutleqen tune ye. Lê belê me jiyana xwe fêm kiriye wek li mêjê û çi tiştê qenc hebe merê berê xwe dide quble li ino quble bi rastî min e bi kurmancî em dibên quble. Lê belê bi erebî lefza sehîh qible ye. Ehlê Efrînê digotin qulbe. Erê, cuda bû. Îja hîn ew ji a me xerabtir bû. Hîn li herfa lamê li pêşiya bê dixistin. Fe di vê dera hanê de tiştêkî ji însanê misilman û bawermend tê xwestin, got xeyrul mecalisî mestuqbilet bihil qible. Ema mersela gi em berê xwe bidin di xwendina Quranê de na, ne şert e. Mero çilo bixwîn a muhim mero bixwîn. Yanî xwendina Quranê. Mero pê rû lo xaşi'e bi, dilê mero pê vedibe. Yanî wextê mero Quranê dixwîne mero wilo bi wan gotinê Xwedê dihile. Ew wê çaxa hanê bi rastî tesîra Quranê heye. Çavê mero yanî li hês radigere. Dilê mero qasî bi xwendina Quranê nerm dibe. Mero qasî nêzîkî Xwedê Teala dibe Ezze we Cel. Mero rehetiya xwe tê dibîne. Xwendina Quranê gi însan bes ket tengayê de hêdî ewa Quranê vek. Û wilo bi Qur'ana xwe re bi Xwedayê xwe re û biner çiqasî tê rehetiya xwe bistîne. Belê rast e. Ji bo em hîn jî ji mijara xwe û vê çikê dernekin Seyda car caran hin hene dipirsin dibêjin yanî di nav di kevana de bi erebî em bêjin wed'iyatê rûniştina Qur'anê an jî dirêjkirî bi car caran meselen ez bi xwe pirsgirêkekî di kabokek min de heye meselen timî yan meselen tu dî em bêjin bi kurdî em bêjin çamêrkî rûniştiyan Yanî heger wed'iyatên hene ne musteheb e ku mirov tê di Quranê bixwîne. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Edeba bi hemû tiştî re divê. Yek ji wê jî ew tiştana ku Qurana pîroz e. Yanî rûniştina wê. Wek me got mustehebatê wê hene. Berê mero bi alî quble de yê, mero bi destmêj e, mero yanî bêhna xweş jî bi xwe werge, çeknî mero paqij bin. Ev ya gişt çima tê xwendina Quranê dike. Yanî gotinê Xwedê ne Ezze we Cel. Tiştekî gelekî pîroz e. Fe hazirbûna jê re rûniştina wek rûniştina a li mêjê. Evana giştik. Bes mero ku nikaribe, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Tu nigê xwe dirêj bike, tu Quranê himêz bike, tu Quranê hildibe ezmana, tu li balû yanî çi wed'î be caiz e. Illa Allahümme ge îstîhane pê neyê kirin ino Quran li pêşiya mero be mero nigê xwe bi aliyê wê dirêj bike yanî veya ne caiz e. Yan nig davên ser nig mesela. Yanî çi Na na tu wed'î tu wed'îya muhedded me got mustehebatê wê heye lê belê ne mecbûr e yanî la yukellifullahu nefsen illa wus'aha a muhim mero bixwîne û mero li xwendina xwe miqate be. Belê spas Seyda. Dibê Seyda pirsek dijî dibêje merhem fil fem ala lisan yuftar em la cezakumullahu xeyren ketîren. Melhema li ser lêva ya li ser ziman ku wextê ku ew te'ma hanê bê dîtin û însan daqurtîne ev e deftir e. Fe ji bo xaseten yanî em dibêjin ji wan kesê ê ku mewad tecmîl îstîmal dikin heyan ji vê merselê hebe ku ino ji wan mewadana nedaqurtînin ku ji bo neftirin pê. Leno çi tiştê ku tuwa însan haşa ku Te'mê bixeyirîne ya bêhniya û çîka wê mero daqurtîne mero pê diftirin. Belê. Kesek din jî Yildiz dipirse dibêje heger kesî goştê xenzîr xwaribe bi şaştî an jî giwî nizanîbû hukmê wê çi ye li ser wî kesî? Na na mutleqen tiştek tenê carek dinê bera nexwe û tobe bike însan îstixfara xwe bîn ti mişkile tune. Ehmed dipirse dibêje ma hukm ellezî yesûm we la yusellî? Muslim, muwehhid, Emeluhu inşaallah meqbûl lakin nercullah lehu ettewbe we ennasuhe yanî mero dixwaze bira nebê wela ez nema rojî jî digirim lê belê em dibêjin inşaallah rojiya wî Xwedê Teala Ezze Wecel jê qebûl bike bes em bi hêvî ne jî li mêj jî bi dilî wî şêrîn bibe inşaallah. Hem dipirse jî dibêje gelo bel'e rîq em yuftir seyda? Na efiyet be. Seyda em vê dîsa berê xwe bidin gotinek ji axaftinê wê berî ana we got jî an jî yanî gotinek di Qur'ana pîroz yedebberu. An jî Xwedê Teala ji xwe ji kesê bawermend, kesê muslim, kesê misilman xwestiye dibêje yetedebberul Quran çi wateya wê ye we ye? Bi rastî yetedebberul Quran tu nere mamoste xwendina Quranê. Belê. Însanê ecemî. Însanê ecemî bi rastî yanî dibêje serê sedî not gine not û pênc bi jî dînê îslamê li ser piyê eacima hatiye avakirin û hatiye belakirin jî. Yanî pênc serê sedî gi miletê ereb e. Lê belê di vê dera hanê de ew eacimana ê ku xweda Quranê dixwînin fêm nakin jî meaniyê wê. Lê belê ew ruhaniyatê wê Qur'ana hanê çiqasî ecêb di wan tesîr dike. Tu dineri digirîn, tu dineri bar bara wan e û Qur'anê ji wê yanî fêm nekirine. Yanî di ser wan derbas dibe we semaî zatul hubuk. Yanî feqîr nizane hubuk jî çi ye. Bes yanî Belkî car caran me zimanê erebî xwendî jî em nizanin yanî erê. Yanî di vê dera hanê de yanî ew meanî û ew ruhaniyatê di hundirê vê Qur'ana pîroz de gelekî tesîr dikir li canê însan de. Di jiyana însan bizzat yanî wextê ku Qur'ana xwendina Qur'anê çêdibe ew însanê hanê weqasî bi Xwedê Teala tê girêdan. Gotinê Xwedê ne Ezze we Cel. Taqatin îcabî pêr çêdibin. Mumtaz. Di vê dera hanê de Seyidna Umer radiyallahu teala anhu bi rastî dibêje ku ayeta pîroz wextê gibihîstiye Inne ezabe rabbike lewaqi' Dibê wextê ku ev ayeta hanê bihîst dibê Seyidna Umer nexweş ket û li erdê ket. Dibêje çend roja di nav cîhad mayî. Inne ezabe rabbike lewaqi' Yanî ew ezabdana Xwedayî wê çê bibe mefer û rev jê tune ye. Heta dibêje yekî jî ji Qur'ana pîroz wextê ku dixwend Inne rabbeke lebil mirsad Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel ji te re hazir e û hayî wî ji te heye û tu jê derbas nabe. Yanî kes jê naflite. Fedbî derhanê jî dibê nexweş mayî çend roja. Yanî ev tiştê ku bi xelkê re çêdibe yanî mana wê û heqîqeta wê digihêye. Tê bîra min yekî ji Ewropa misilman bûbû. Tesîra gelekî a ayetê pê hatibû kirin ya eyetuhen nefsul mutmainne irciî ila rabbikî radiyeten merdiye fedxulî fî îbadî wedxulî cennetî. Ya ev ayet dixwend û digiriya. Tu got ana sib wê Xwedê, Rebbê me, ê ku min xuliqandî wê ban me ke, wê ji min re bêjî, Ya eyyetûhen nefsul mutmeinne, irciî îlâ rabbikî radiyeten merdiyye, fedxulî fî îbadî wedxulî cennetî. Ew şuûr pêr çêbûbû bi van ayeta. Va ez jî bi dixwînim van ayeta. Bes ka ew şuûra ewî însan rast e. Fecebû lo însan liyetedebberûl Quran. Yanî mersela ev hişê baş ji vê Qur'ana hani mero tedebbur bike, mero zanibe. Heta dibêjê liyetedebberû ayatih yanî Ayetê pîroz lazim însan fikra xwe tê de meşgûl bike, jiyana xwe tê de hey bike heta ku ew însanê hanê jê fêm bike. Fecebe wilo dibêje Sehabetun Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ew kesê wek wan aşul Qur'ane bi qulûbihim û erwahihim. Dibêje jiyana xwe di vê Qur'ana hanê dikir him bi dilê xwe, him bi canê xwe, him bi rihê xwe. Fecebe wilo tesîr li wan kir. Lê belê em gelek carî Qur'anê dibihîzin ka ew tesîra hanê. Îca ji bo wilo Xwedê Teala Ezze we Celle em bi hêvî ne em bibin ji wan kesê bawermendî ê ku ew Qur'ana pîroz tesîrê di jiyana wî de. Teayuşê bi gotinê Xwedê dikin. Belê. Seyda em ê hin pirsên temaşevanan jî em ê ciwan dibêje إذا الواحد صايم وعم يشتغل بمش بمعمل خنزير يفطر ولا لا؟ Mixabin. Tişt bê nayê. Xwedê Teala Ezze Cel rizqî wî înşallah biguhere ji vî tiştê hanê rizqekî çêtir pê de înşallah. Lê belê ge ana mecbûr bû ji ew pariyê nanê xwe û zarokê xwe. Ev ya însanekî muttar e yanî û însanê muttar el darurat tubîhul mehzurat. Lê belê ez dibê ez bi roj ez bimînim bi rojiya na na mutleqen îşê wê ji rojiya te tune ye. Rojiya xwe bik û bi xêr û selamet destmêja xwe û li mêja xwe jî bik ge derfet çêbû ya ge tu çû malê qeza xwe bik. Û rojiya xwe bigir, rojiya te tiştek pêvtir neyê. Lê belê em bi hêvî ne ku Xwedê Teala înşallah karekî jê çêtir û helaltir bîne ber destê te. Înşallah. Kesekî din Muhammed dibêje heger yek nexweş be an jî rêwî be ji xwe ev berê naskirî jî lê Seyda dîsa jî ji wan bêje. Însanê rêwî wextê ku rêwî be û yanî cayîz jê re teban sê hukm di heqê veya de hatiye gotin. Gotî ge karibe rojî bigire bere rojiya xwe bigire. Hinka gotî na. Xwedê Teala gotî bera biftir bera biftir. Hinka gotî na muxeyyer e. Gi te'ba rê hebe bera biftir. Fe em dibêjin madam ew ruxsat heye û gi nikare bi rojî bigire kar bi ji xwe re yanî biftire û dûra piştî meha rojê jî qeza xwe bigire. Lê belê însanê nexweş însanê nexweş nexweşiya gi nikare bi rojî bigire. Yanî nexweşiya gi serê min dêşe ka zêde ez ê biftirim. Ema ser êş jî heye wek şeqîqa mîratê yanî yanî rehmê çaravî tune ye. Ev însanê han ji Xwedê melûm yanî leyse alel merîdî herac. Ez bawer im ka nebê tiştekî li ser WhatsApp hebe em ê pirsa xwe yê ji xwe dawî bikin jî seyda. Hin ayetin di Qur'ana pîroz de hene mewîze tê de hene em bêjin şîret tê de hene ji xwe tewcîh û tedkîr û bîranîn tê de hene û hin jî hene jî Xwedê jî gotî wecealnahu şîfaen fis-sudur ez dibêjim hin jî hene şîfa tê de yî ew çawa yî çawa bi cî tînî? Veya Xwedê Teala Ezze we Cel, Ve nunezzilu minel Qur'anî ma huwe şîfaun ve rahmetun lil mu'minîn ve la yezîdu zalimîne illa xesara. Yanî ev ayetê pîroz şîfa hene. Ew bi xwe ayetê şîfa yanî gotina şîfa di Qur'anê de heft cara hatiye gotin. Fe ew ayetê ê şîfa jê dibêje ayatu şîfa es seb'. Ew ayetana însan kar ji xwe re lê bigere wan bivîne. Ew ya jî kar ji xwe re gelek cara ser avê bixwîne û eva hanê vexwe bid zarokê xwe veya înşallah şîfa ji wan re yî. Ew jî taqatek îcabî tê çê dike çi bo tesîrê li însan dike. A dinê dibêje di zemanê pêxember de aleyhî selatu weselam sahabî derketin cîkî fe dibêje ew gundê hanê ew meselen ew eşîra hanê dibêje yek ji wan hatî gotî wela mezinê eşîrê mezinê vê malbata mezin tu pişkekî pê vedayî. Fe hel fîkum min raq yani subhanallah eqîda berî îslamê jî ev tişt hebû. Dibêje ino yek karibe tişkî ser bixwîne ev yanî Ti zirar nekî nemire. Çawa ye? Yanî jehra a tûpişk sed serê sedî dermanê wê dane nego nedane. Veya lazim merov fêm bike. Yanî ana gelek hene dibêje deva me'rif pê veda wer Quranê ser bixwîn bera şifa bibe. Exî Xwedê Teala Ezze we Cel esbab çêkirine. Ev wextê ku tûpişk wek germê tê ser, wek nexweşiya tê ser îla axirî lê belê ew jehra hanê hatiye mijandin. Temam, fe ew sehabiyê hanê wextê çûyî ser wî xwendî şifa bûye ev însanê han. Wextê ku şifa bûye dibêje sehabiyê pêxember aleyhî selatu weselam neqda vî sehabiyê hanê kirine gotiye wela me nedîtî pêxember wa kirî heta tewlo kirî em a te qebûl nakin. Fe dibêje beşek ji miya pez dane vî camêrê hanê dibê vegeriyan. Wextê ku hatin ca cem pêxember aleyhî selatu weselam gotin ya Resûlallah filan keso çûyî li ser yekî xwendî û şifa jî bûye. Fe pêxember jê re gotî, Wa ma edrake enneha raqiye ew şafiye. Dibêjî kê ji te re gotî ino Sûret-el Fatîhe ino derman yanî. Yanî delîl ino derman bû û ew însanê han jî pê şifa bû. Tesdîq ji qewlillahi azze we cel ji gotina Xweda re, Ve nunezzilu minel Qur'anî ma huwe şîfaun we rehmetun lilmu'minîn. Dibêje pêxember gotî ew pezê hanê jî li te helal e, wedribû lî minha qismun, pêxember gotî min jî ji bîr nekin jê. Fe di vê derehanê de însan lazim hayî wî jî hebe û Qur'ana pîroz bi rastî derman e. Zikrê Xwedê Tealayê Ezze we Cel, Ela bi zikrillahî tetmeinnul qulûb, însan vehesiya xwe, rehetiya xwe dibîne di xwendina Quranê de înşallah. Înşallah ya Reb. Seyda Hemûdî li ser weşana zindî jî dibêje gelo av ket guh di yek diftire yan na? Gişilbûn tenê bi tu mişkila wê tenê ye. Yanî serê sedî ew ava a germ dibêjin tira nakeve guh de. Erê nakeve perde heye ji xwe. Mesela bes çawa goxta mero zanibe birra av ket guh de mero wa dike û çîk dike av jê derdikeve ew av ketê guh de mero pê diftire. Lê belê bes mersela şilbûnê wek merselo xtê mero destmêj dike mero serê xwe dişo av nakeve guh de illa gi mero guhê xwe wilo bike wek çoçikekê heta gi av têkeve yanî ew bo tişkê dinê. Belê. Birayê Îbrahîm ez nizanim heger te pirsek xweşandibe dîsa dubare bik pirsa te min tiştek nedîtî rê dikim. Cîhad bêj Seyda merhem li ala lisan mualij tibî ve leyse tecmîl البقاء على اللسان فترة ساعتين يفطر أم لا جزاكم الله خيرا كثيرا. Ê bi Xwedê ez zan dikim yanî em ê pişkekî wilo şirove bikin. Ew zimanê gimel hema du saeta ser bimîne. Ez zan dikim zimanê xwe ji derve nahêle du saeta. Rast e. Yanî zimanê xwe dide û dadqurtîne. Bera îstîmal bike di fetra siûra de dikaribe. Ema gil ser bimîne sed serê sedê ew melhema hanî dihile di nav tûka wî de û dadqurtîne wê pê biftire. Ev ya ser re'ya cumhûr el ulema. Belkî re'yek şad hebe dibê madam û nexwarin û nevexwarine heta gida belehîne jî tu mişkila tune. Bi rastî kesekî ji ulemayê me ev re'yî qebûl nekiriye. Welew re'y yanî ve cih tê gotin ara şadh e. Lê belê gi mecbûrê mecbûrê ino gi zimanê xwe nede wê nexweşiya wî zehmet bibe wê bêtir bibe bera biftire piştî meha rojiyê bera rojiya xwe bigire. Ev ya ji qebîlê weleyse alel merîdî herac. Belê bi vê yekê jî ji xwe em digihên dawiya lê komêntek hatî ka em binerin bê em karibin bersiva wê jî bidin dema me jî bi rastî hinekî kurt e. Dibêje إذا نام شخص قبل الإفطار ولم يستيقظ إلا في الصباح اليوم الثاني فهل عليه أن يواصل صومه أو يفطر؟ نا يواصل يواصل وعليه ألا يفعل هذه مرة أخرى. برا تليفون خو عيار بکە جواب أبدا. Belê guhdarê me em vê yekê digihên dawiya şirovekirina mijara xwe yê îro ku li ser Qur'ana pîroz bû ku ji xwe heyva Remezanê heyva Qur'ana pîroz e. Em em hûn em ê spasiya Seyda bikin ji bo vê xeleka girîng û gelekî giran buha li ber dilê me. Kerem bik Seyda ji bo dawî bikin duakê kurt. Du'inî Pêxember hebû eleyhî selatu weselam, em ê jî dua bikin ji xwe re û ji guhdarê xwe re û şopînerê me, Allahumma ec'alil Qur'anel Kerîme rabî'a qulûbîna we şîfa'a sudûrîna we cela'a humûmîna we zehâbe ehzânîna Allahumma zekkirna minhu mâ nusîna we ellimna minhu mâ cehilna werzuqna tîlawetehu ânâ'el leylî we etrâfen nehâr Allahumma ec'alhu hucceten lena we lâ tec'alhu hucceten aleyna wec'alhu şefî'en lena ya erhamer râhimîn Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.